Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Belkî bavê min ji zilamekî ku tejûk û xaliyan difiroşe pê ve ne tiştek be. Weke çawa kalkê min her tim tîne bîra wî. Lê dîsa ji bav di ser wî re tune ne. Temam, ez zana dixwazim ku bavê min hinekî din cuda be. Lê nabe. Hê, vê meselê ew roja hanê anî bîra min. Roja ku min Christian nas kiribû. Li dibistanê roja te ya ewil çawa derbas bû lo? Baş bû. We bar kir wê mala spî mezinê li wê aliyê bajêr ne wisa? Erê, me bar kir. Mala me jî li jora kuçeya wê ye. Em karin bi hev re herin malê dibe ne? Erê, çawa? Baş e, va em hatin. Kêfxweş bûm min tu nas kirî. Em ê sibê hevdu bibînin. Û bira bavê te çi karî dike? Wele, û bavê te? Bavê min? Wele, Divê tu ji kesî re nebêjî. Bavê min sîxur e. Tu hinek dikî? Na bavê te sîxur e? Helal be, gelo ez karim wî nas bikim? Hinekî zehmet e. Ew her tim li ser riyan e, Parîs, New York, Hong Kong. Te dît ew qazê li malê venahewe. Îcar bavê te çi karî dike? Bavê min? A rast ew astronot e. Erê wele ew astronot e. Te got astronot? Wey gidî. Pir baş e. Ka ez ê kingê wî nas bikim hê? Cedric te bêje, ez ê kingê wî nas bikim? Divê ez jê bipirsim. Niha ser heyvê ye. Erê, temam, lê vegere malê. Min vê sibê dît ku di ser xênî re difire. Erê, rast e, xebera te ye. Lê a rast. Cedric? Temam. Madem te ewqasî dixwazî. Wa mala xwe de ava. Sibe em dibistanê vegeriyan em ê dagerin cem we, temam? Erê, temam dibe. Astronot lo, ka min çima wisa got? Xwezî min bigota feqîreke ku xaliyên difirin difiroşe. Hingê belkî min rê pê xista. Lê astronot, îşê min ne baş e. Merheba kalo. Xorto, tu çima bê made yî? Vê carê derdê te çi ye? Tişt tune ye kalo, bi rastî jî. Qey tu nema bi kalkê xwe yê îxtiyar bawer dibî? De ji min re bibêje. Temam, binêre çîrok ev e. Xwedê te nehêle Cedric. Lê te çima ji Qirişçîn re negot bavê te çi karî dike? Ez tirsiyam. Ma ku min jê re bigota bavê min tenê li dikanekê xaliyan difiroşe wê hetka min anîba? Ez fehm dikim wê nikarîba ji heqê sîxurekî derketa. Gava sibehê bê û bavê min bibîne wê bêje çi? He? Te gazî kir ku were vê derê astronotekî bibîne. Bavo, çi bû? Çi tê xetî qewiyê? Niza were dayê. Îjar kes stiyê min baş e xalî an jî merş. Ba min heman tişt e. Mesele ev e. Îşê min ne baş bû. Bavê min kêm zêde ji mirov fêm dike lê ne gengaz bû ku diya min fêm bigire. Di vê serî de min tiştekî wisa negotaya. Welleh ez têk çûbûm. Ax Cedric! Ma dayê min ê çawa bigota bavê min xalî firoşe wî? Ew meşên rojhilatê difiroşin ne xaliyan. Babo hêvîdar im tu zanibî te tim henekê xwe bi rabirt nekira û niha wisa nedibû. Temam baş e min fêm kir. Bavê te xalî maliyan nafiroşe, ew meşên rojhilatê difiroşe. Ev karekî kevn û hêja ye. Baş e, xalî an jî merş. Ba min heman tişt. Ez an te dixwest ez bi doxtorekî an jî parêzerekî bizewicim bavo. Lê rastî ew e ku ez bi Robert re zewicîm û serê min ji ber karê wî bilind e. Êdî bila pey bi serê te de here. Heke dilê te hebe tu me veqetinî, van rojan xebereke me yê nû heye. Haya te jê hebe. Ez nema tev li karê we dibim. Cedrîk ka alîkariya kalê xwe bike, em alavê min bidin hev. Tu derê ku derê kalo? Ez ê herim mala berdîwarkan Cedrîk. Ew der xweştir e. Li paldanka xwe rûne û rojnameya xwe bixwîne. Şîv deh deqê din amade ye. Îşev şîva me çi ye? Goştê berxa, kartolê qelandî û îspenax. Law kalo, û ka ez ê çi bikim? Ez ê çi xwelî li serê xwe bikim? Here bi diya xwe re biaxfelo. Heta bi kalkê min terka min kiribû. Ez li vê dinyê tikî tenê bûm. Dibêjin rastiyên heyatê tehl in. Dîsa jî hîn hêviya min hebû. Merheba, ez hatim. Kêfa we li cî ye? Merheba canê min, te li postên hêrî? Erê min nêrî berxa min. Ka hela fatore, fatore û ne nameyek jî. Ev mal îşev hinekî bêdeng e. Heke bobelatek hatibe serê me, ez dixwazim aniha bibihîsim. Bobelat? A rast ne ewqasî mezin bû. Bavê min hindik mabû terka malê bikira. Lê niha mesele tune. Ey! De Cedric de, de bêje. Tiştê bû bû lê her tim riyek tê de heye. Mirov tu carî nizane. Cedric lawo tu zanî ku pirsgirêka te her çi be tu dikarî bi min re biaxivî. Berî her tiştî ez bavê te me. Te Cedric ji bavê xwe re bêje. Bi rastî jî derewa min bi bavê min gelekî zor hat. Te got astronot? Lê te çima ji wî lawikî re negot bavê min merşên rojhilatê difiroşe? Tu çima fedî dikî lawê min? Ji ber ku min newêrîbû. Tu zanî sîxurek li ku, xalêfiroşek li ku. Merşên xweşik ên rojhilatî ne xalî. Xuya ye ku hingî tu henekê xwe min dikî lawik jî ji ber min fedî dike. Ji xwe ez îspanaxê hez nakim. Tu dihere ku derê? Ez ê herim mala bêxwedîkan. Min fêm nekir derdê wî çi ye. Oh! Tamam, tamam, de vegerin. Xwedê zane ez ê vê meselê çareser bikim. Karê bavê min firotina xaliyan be ji neyekî bêhiş e. Lê ez ji we re bêjim, min nizanîbû bê wê çawa vê meselê çareser bike. Bi ya min ev derdê bê derman bû. Kuro Cedric, em diherin mala we ne wisa? Wê bavê te malê be ne? He? Erê weh. Wê li malê be. He Cedric, Cedric. Hey! Ma tu li wê derê çi dikî? Binêre Christian, divê ez di derheqê bavê xwe de tiştekî ji te re bêjim. Qey, qey bavê te ne astronot e? Na, ew kulavan difiroşe. A rast merşên rojhilatê. Werhasil, giş sûcê te bû. Bavê te sîxur bû û ê min xalîfiroşekî bi pênc qurûşan bû. Ez jî mecbûr mam min derew kir. Na Cedric! Ev ne tiştek ku meriv ji ber fedî bike. Merş gelekî xweşik in. Rast e mirov li ser wan dimeşe lê ew gelekî xweşik in. Cedric, ez ê ji derheqê bavê xwe de tiştekî bêjim. Berî her tiştî ew ne sîxur e. Bira jî, nexwe çi ye? Tu carî bavê min çênebû. Min jî wekî her kesî ji xwe re bavekî ti carî nayê malê afirand. Min ew derewa sîxurê ku her tim li ser kar e kir, weke fîlman. Bibore Cedric, ez xemgîn im. Xwedayo! Ez çiqas bêhiş im. Min jî ev derew ji bo ku tu henekê xwe bi min nekî kir. Te ji zarokê dibistanê re nebêjî ne wisa, sond bixwe. Bi navê Xwedê ez ê nebêjim. Êdî em birayê hev in. Ev raza me ye. Merheba lawo, ez ê tiştekî pir xweş ji te re bêjim. Ez ê dev ji astronotiyê berdim û ez ê ji niha û pê ve merşên rojhilatî bifiroşim. Em ê bêtir bi hev re wext derbas bikin. Mala te ava bavo, lê ne hewce bû te wisa bikira. Min rastî jî Christian re got. Wa, bi re jî, nalo? Tiştekî çiqas xweş e ku te ji bo Cedric wisa kir dipombek. Xwezî bavekî min ê wek te hebûya. Ez dixwazim destê te bigirim ez benî. Ê te Christian, berî em bixebitin heydê em li derve hinekî bilîzin. Çiqas xweş e, lêwik got çiqas xweş e. Kî zane bê ez niha çawa dixwîm. Eyn wek qeşmeran. Hiş be bavo. Lê ji te re bêjim lawo, ev yekem car e ku te ez xistim ber fediyê. Tu sax bî ez benî, tu sax bî. Wisa xuya ye ku ji ber ku derewên me dişibin hevdu ez û Christian em ê bibin destbirak û wê wisa bidome. Û helbet sedem ew bû ku me her tim rastî ji hevdu re digotin. Çawa be jî Christian tiştekî rast got. Bavê min ne astronot e lê ew pir baş e. Û bav di ser wî re tune ne. Divê ez bi qedrê wî zanibim.